Hêzên hikûmeta Iraqê pêngava yekê di şerê dijî çekdarên Dewleta Îslamî ya DAIŞê bo azadkirina bajêrê Mûsil havêjtin. Nêzîkî 4000 serbaz bi piştevaniya çekdarên Sine beşdarî di operasyonê de kirin û firokên leşkeriyên hevpeymaniya bi rêberatiya Amerîka bingehên DAIŞê kirine armanc. Now, if really, indeed. Niha helbest serkeftina leşkerê Iraqê di vê operasyonê de dê bibe destpêkek bo serkeftina di qonaxa duwê û siyê de bo wergirtina Geyare û Mûsil û eger sernekeftin azadkirina Mûsil dê bi zehmet be. Karbidestên Amerîka dibêjin, firokên hevpeymanan hejmareka hêrişan bi ser çendîn bingehên DAIŞê kirin û zêdebarî hindê 200 marînzên Amerîkî di nav bingeheka biçûk de bi navê Firebase Bull çekdarên DAIŞê topbaran dikin. Lê karbidestên Iraqê dibêjin hêzên peya yên Amerîka beşdarî di şerî de nekirîne. الامريكان لم يشاركوا بعمليات. Amerîkiyan beşdarî bi hêzên peyade nekiriye, lê palpiştiyeka asmanî ji alê serkirdayetiya hevpeymanan de heye ku derfet daye derbazbûna çekdarên Sine û hêza 15 ya Iraqê bo van deveran. Mûsil bajêrê mezin yê duwê yê Iraqê û hejmareka zora medeniyan bû pitir ji demê salekê li jêr desthilata DAIŞê dijîn ku operasyona azadkirina wê bi çendîn rehenda ve zehmettir dibit. Şareza dibêjin qonaxa yekê bi dawî hat, lê aşkira nebûye qonaxa duwê wê kengî dest pê biket. المعركة صفحات. Şer qonax in. A yekê bi azadkirina şeş deveran bi dawî hat. Ez bawer dikim qonaxa duyê wê bi azadkirina devera Seyid Abdullah û devera Til Şiîr bê. Divê DAIŞ ji Dicle dûr bikeve û armanckirina Pira Geyara destpêk bû bo birîna hêla alîkariyên DAIŞê. Operasyona leşkerî bo azadkirina deverên li jêr desthilata DAIŞê hêviyekê bo Iraqiyan peyda dikit sererayê rewşa siyasî û aboriya xiraba welatî. نتمنى أن يحرر. Hêvî dikim hemû xelkê Mûsil çi Êzidî, çi Mesîhî, çi Misilman ji destê DAIŞ bêne rizgarkirin. DAIŞ keftet Iraqê de û hewla jêkvekirina xelkê Iraqê didet. Hêvî dikim hemû Iraqî bêne rizgarkirin. Lê azadkirina Iraqê pêdivî bi proseka siyasî û reformên sertaserî heye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.